Sehabe dibêjin, Mabeynekê em li dev Pêxemberî sallallahu aleyh we sellem hewşa mizgeftê tirîniştî bûyn, me berê Xwedayê hêştirek bi lez ya têt û li beramberî Pêxemberî rawestiya û ya serê xwe tijî nîtin û rûtkê bi çavê di vê hêştirê de têne xar. Got Pêxemberî ma berê Xwedayê, paşî got em ev hêştira ya kê ye? Got yekî gotê ya min e ya Resûlallah. Gotê teqwa Xwedê Teala bike derheqê vî heywanê henê de. Hêştira te ya hatî gazinda diket, ya dibêjît ya Resûlallah, evê Xudanê min gele şolekê bi zehmet û giran bi min diketin û têra hindê alefî û cehî û nanî nadete min ez bixwim, e neşêm vî şolê henê bo bikem. Teqwa Xwedê Teala bike, rehmê bi heywana xwe bibe. Berê Xwedê eve hêştir e, heywan e û bêaqil e, belê hewara xwe û gaziya xwe îna ber singê Pêxemberî sallallahu aleyh weselem, çunkî eve ew e, Yê Xwedê Teala şehdeyî bo day rehm bo alemê hemiyê. Eve Pêxemberê Xwedê ya sallallahu aleyh we sellem wisa.